Bi rastî ez hinekî yanî ji bo hevdîtinên kurdî kurdî helbet wê nerînê me em daim dixwazin her tim dixwazin bi yekîtiya kurdî wê misogera Kurdistanekî azad bibe wê misogera jiyanekî wek hev îrada jin tê de erênî bibe. Em her tim daxwaza me û erka me û xebatê ku em ji bo vêna jî dikin her tim li heye. Ji xwe yanî wek sîstema hevserokatî armancê sîstema hevserokatî çi ye? Yanî destpêkê nîqaşê xwe jî de min got sîstema yanî ya ku hatibû çêkirin li ser yek alî, li ser yek rengî, li ser yek netewî di şexsê mêrê serdest de yanî êdî civak êdî hemû bûbû pirsgirêk, hemû bûbû alozî, hemû bûbû yanî qirîz. Ji ber vêna di projeya Netewa Demokratîk de, di projeya jin de yanî sîstema hevserokatî bû bersiv ji va ji va krîza re. Yanî civakekî ku da civakekî ku yek alî birêve bibe çawa yê û civakek ku her du alî birêve bibin wê çawa bibe. Yanî her tim her tim civakên di nava sîstemên desthilatdar re li ser mêr xwe ava kiriye. Îro sîstema hevserokatî di nav projeya Netewa Demokratîk de yanî her du aliyên civakê digire dest, jin û mêr her du digire dest. Yanî îrada jin tê de misûn e yanî îrada jin tê de gerek hebe. Ji ber vê na yanî jin in, tevgera jin di nav Rojavayê Kurdistanê de helbet tekoşînekî pir mezin kiriye, helbetî xebatekî gerek giran buha kirî wek Kongra Star ji 2050 de heya roja îro ji nav rêxistin dike, ji nav zanist dike, ji nav perwerde dike heya gihayê astekê ku îro sîstema hevserokatî yanî Kongra Star ardiyekî pir xurt jêr hazir kir heya ku derbasî sîstema hevserokatî kir. Ama ne wilo hesan jî em derbasî sîstema hevserokatî bû ve tekoşînekî pir giran buha kir heya me karîbû em kêleka me re îro tekoşînê bikin û heya em karibin xwe ispat bikin ji ji civakê re îro em karin hêza me heye, mejiyê me heye, îrada me heye, em karin îro civaka xwe bi rê ve bibin. Yanî ev jî îro heta yanî belkî dewleta Tirk li pişt vê meselê ye ji bo enekesê taybet yanî enekesê çi ji îrada gelê Kurd dixwaze di Rojavayê Kurdistanê de. Kesê tiştek li şoreşa Rojava de nekirî, ti ket tê de nekiriye, ti te'bik tê de nekirî îro ku bê li ser me va tişta ferd bike. Yanî ti carî wê gelên Rojavayê Kurdistanê taybet jin wê qebûl neke vê tiştê ku li ser tê ferdkirin. Yanî îro me ne bi hesanî ev tişt ava kiriye, me bi ked û emekekê pir mezin, me bi bedêlên pir giranbuha yanî jinan di hemû qada di xwe ispat kir heya ku sîstema hevserokatî hatiye erêkirin ne hema hesan hatiye û îro tê jî bêj wala ez îro Ez vê sîstemê qebûl nakim. Yanî dîsa girêdayî zîhnîyetekê ye. Em karin bêjin dîsa dixwazin jinê bê îrade bikin. Eynî zîhnîyetî, eynî kiryarê, eynî hedefê, eynî îstratejîya mejiyên sîstema dewleta Tirk e û enekezî jî dibe hevkarê wê îro di va gotina de, di va êrîşa de. Eynî girêdayî vê li ser ziman jî êrîş dike. Eynî girêdayî eynî êrîşayê, girêdayî eynî kar e, girêdayî eynî zîhniyeta ku dîsa îrada gela qebûl nake. Yanî yanî taybet ji bo gelê Kurd, yanî gelê Kurd belkî ti dewle, ti gel nemanin bê nasname, bê hewiyet. Gelê Kurd heya roja îro hîn bê nasname ye. Yanî ev firsetekî belkî 600 salî carekî firsetekî ji gelan tê ku carek din hebûna xwe bînin, carek din îrada xwe bînin ser.